Eve ne cihê firotina gaza spî ye, belku gorapana dabeşkirina gazê ye li ser hevwelatiyan. Piştî ku prosesa dabeşkirina gaza spî gehiştiye navendên bajêran li Dihok û Zax û Akrê, niha de bi tenê du gorapan li bajêrê Dihokê hatine destnîşankirin ji bo dabeşkirina gazê û rojane her gorapanekê bi tenê du tankerên gazê digehinê. Ev çende jî bûye bargiranî bo hevwelatiyan. Di demekî de ku pêştir berpirsê Badeka Sotemeniyê li parêzgeha Dihokê ragihandibû ku prosesa dabeşkirina gaza spî li ser hevwelatiyan dê çîte nav taxan û berderê malan. Mala diçite mala û aliyetê dabeşkirina ê çi pê nevêtin wekî her sal wî diye yanî ku bêjin rêka belênderek ye lê gihînte mala. Cihekî heke seyare neçîtê dibêjin tankerê gozê ye nagihîtê çend malek çend kesek gerekek cihekî xirab e wekî dî lazim e biçite ber dergihê mala wî şertî. Piştî ku bi mawê çend saleka dabeşkirina gaza spî hatiye ragirtin, niha de ji bo wergirtina bermîleka gazê, hevwelatî pilêtên xwe radestî şofêrên pîkeman li van her du gorepanan dikin û beramber veguhastina her bermîlekê, hevwelatî 7 ta 10,000 dînaran wekû kirê didin. Ji bilî risûmatan ku ew jî 43,000 dînar in. Lewma jî ev e bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyên Dihokê. Ev sala sê teqrîben me bermîleka gazê newergirte û Gaza vê gavê jî tê tîn van saha sed kîlînin. Pî kem tê bo mala teîd ker bermîlê 10,000 gi feqîra alem jî gazindar gi bêje. Yanî 10,000 gelek in. Yanî pa feqîrê xwe danê pî kemê jî bê sekin spêdê heta ber vê baranê jî bi got ew rizqê eyalê wî ye. Ji ev gaza tê jî teslîm miqawila dikin, miqawil tewzî dikin. Belê nuka te dît mesela bajêre kolana tewzî dikirin. Li ev nemaye. Ev sahe ye. Cendeca du roja pîkem bêt heta mesela ka çar bitaqa pênc bitaqa feqîra kes pê çênabit. Her roj searekê bigir bête vêrê û negehetê bi zivirte ve. Her wisa hevwelatî gazinda wê çendê dikin ku rêjeka kêmiya gazê digehîte van gorepanan. Lewma jî hemû ew kesên di sirayê de gaz vê re nagehît. Hindek ji hevwelatiyan jî piştî ku çend demjimêran dimîne di sirayê de, dûmahiyê destvala diçine mal. Piçekê tanker dikêm in. Tanker kêm tê. Hindek roja sayeqê li vêre sira carekê nagehî tê. Te zanî tanker du tên de ca sê tên eke çar pênc şeşek bên da bi xelkî jî vê re bigehî sermaye hindek gas nîne mehtil in. Êdî bîtaqet xwe de nef sayeqa sayeq jî sira nagehî tê feqîra. Dibin de sibahî biayînin û sira wan nagehî tê demî newasa ji hinde xelk gazinda diketin. Me peywendî bi herêk ji Qayimqamiya Dihokê û Rêveberiya Belavkirina Naft û Kanzeyan Dihokê kir, lê di berhev nebûn çi rûnkirina li ser babetî bidin. Pisyar jî li vêrê ew e erê gel û ta kengî di hikûmet barê ser milên hevwelatiyan giran ket û erê du tanker yan çar tankerên gazê di têra bajêrekê wekî Dihokê ken, bersiv bila bo bîneran bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.